Şêxmûs Ehmed berpirsê Ofîsa Awareyan e li Rêveberatiya Xweser dê li gel me be li Rojavayê Kurdistanê. Birêz Şêxmûs Ehmed hûn gelek bi xêr hatin. Bila em ji wê dest pê bikin. Yanî em gelek dîmenan yê nîşanî temaşevanên Rûdawê dideyn ku rewşeke xirab ya mirovî heye. Îcar ev e eger bes Kobanê bît. Ji xwe peyamnêrên me li Qamişloyê ne, li cihên cuda, li Hesekê, li Dêrikê, li gelek cihan em dibînin ku bi rastî ji ber ev pêla koçberiyê ya ku niha çêbûye li derdorên din, navçeyên din yên ku digihêjin van cih bû wana hejmar. Bes destpêkê bû me behsê amara bike. Heta niha çend kes aware bûne? Belê. Yanî ji xwe rewşa awarte ku hatiye ragihandin û êrîşên ku li ser herêmên Kurdî ku ji van grûpên tendirawî tekfîrî ku êrîş dikin yanî armanca wan ne tenê hêzên Sûriya Demokratîk ji xwe qirkirina miletê Kurd. Ji ber wê jî wek hûn zanin herêmên Kurdî ku ji hevdu cuda bûn taybet îro Kobanê dibin Ambargoyekî yanî ne tenê şer hetanî xizmetguzariya ji bona mirova yanî ne tenduristî ne xwarin û ne vexwarin û ne elektrîkê ji xwe serma ku ser herêmê jî dihat wek hûn zanin berfa hat barîn îro li gor amarên heyva sor çar zarok jiyana xwe cez dane. Xelkê Kobanê taybet ez bêjim gundewarê başûrê Kobanê Tevî koçberî bajar bûn yanî wek hûn zanin hejmarekî berfireh xelkê Kobanê li ser wê ji xwe wek me got ne firne ne nexweşxane li wê derê yanî merov kare bêje bi hezara xelk yanî derbasî Kobanê ji herêmên Cezîrê bêtir herêmên ku koçberî lê çêbû bajarê Hesekê yê û her wiha xelkê me yî ku berê li Tabqa û Reqa xelkê Efrîn û Til Rifat û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û xwe xelkê neşteciyên berê ê Kurdê ku li Tabqa diman, Kurdê li Reqa diman, ewana tevê îro berê xwe danê herêma Cezîrê, taybet li ku derê bela bûne bajarê Qamişlo, li Amûdê, Dirbêsiyê, her wiha heta Dêrika Hemko jî xelk wê derê ne bi hezaran yanî hejmar bi rastî Ew amar disê me em bêjin 100% tune lê yanî bajarekî Hesekê û Konzan bajarekî pir mezin e bi sed hezara xelk tê jiyan dikirin îro tev derbasî herêmên du bûne. Ji xwe komîtak hatiye avakirin ji saziyên mirovî di nav wan de rêxistina xêrxwaziya Barzanî jî di nav de heyva sora Kurdî ya vir jî tevlî bûye. Ji bona him amar amarên hejmarên ku di dibistana de bin, di mizgefta de bin, di nav mala de belav bûne ji bo alîkariyê pêşkêşî wan bikin. Bi rastî karesetekî mirovî wek we amaje jî pê kirî. Birêz Şêxmûs, meselen evana ji bilî mizgeftin, cihên din in, li kî ve têne bicêkirin? Yanî hejmara herî zêde em dibînin qutabxane ne. Mizgeftin. Belê. Ê ku peyamnêrê me jî gelek caran yanî li van cihan e ewan dîmenan dikişînîn. Li ku dera din têne belavkirin ev xelke? Din di bajar di necem milet rê malek her malekî li Dirbêsiyê bi li Amûdê bi Qamişlo bi Tirbesipiyê û heta Dêrika Hemko kijan malê Kurd hebe bi rastî malek û du malbat û sê malbat cew gel xwe hewandine. Ew kesê ku karê wan tune bin yanî em bêjin mirovê wan tune bi dostê wan tune bi ji xwe ku zanin yanî ber bi mizgefta de ji xwe istasyona a futbolê ya Qamişlo li wê derê navendekî berfireyî xelkê me yî koçberê Efrîn û Şehba jî berê meclisa wan li wê derê ne. Li gunda jî belav bûne bi rastî cî hinek gelek kes hîna bê cî û war in jî ev pirsgirêka herî mezin di van şert û zehmetiyê zivistana dijwar de. Halet bo hewe çêbûyne ku we xwe gehandibinê. Mesela ew zarokê ku behs lê dihate kirin çuar zarokan canê xwe ji dest dabin ji ber sermayê, zanyariyê we ser hene li kî ve bûne, çawa bûye? Ev li Kobanê. Ev li Kobanê ji xwe heyva sor wek fermiyê ev vaya ragihand ji serma zêde ji ber bê cih û war di wek hûn zanin setonomî yanî mazot tune gi gi soben vêxin yan jî betaniyê ku zêde ku wan biparêzin ji vê sermê ev ana îro ji xwe hat ragihandin çar zarok di bil Cezîrê jî bi rastî jî gelek zarok gelek insanên temenmezin ê ku nexweş bin ji ber sermakî pir dijwar e û derman nîne nexweşxane jî bi rastî ji kêm in. Baş e Birêz Şêxmûs tişta ku niha pêwîst e bo vî xelkê aware divê bi lez bê dabînkirin çi ye? Niha gelek kempîn li Başûrê Kurdistanê, li navçeyên cuda jî, bo ku xelk ji bizanît ka çi pêwîst e çi bigihîje destê wan. Yanî destpêkê de ev malbatê ku belav bûne pêdiviya wan bi cî û war e. Yanî cî û war jî zor e wek hûn zanin yanî tu nikarî nuha şûnde çadira ava kê û ev yek a diduya mazot e, sobe ne, derman e. Ji xwe mijarê sfinc û betaniya pêwîstiya wan pê heye. Cil û bergê zarok yanî gelek cihê derketin bêyî ku cil û bergê xwe bibin, cilê zaroka bibin. Yanî ev pirsgirêkana pir zor in. Rewşa Kobanê dê şê bû me behs kê we çi zanyarî li ser hene? Rast e hinek video tên lê xelk bi giştî yanî gelek wez'ê wayê xirab e. Xelkê Kobanê bi xwe yê veqetiyayî bû ji wan pêdawîstiyên ku divê wan hebin ji ber ku rê hatine girtin. Îcar aware jî hatine ê ku derdor jî hatine nava bajarê xwe de. We çi agahî li ser navxweya Kobanê heye? Yani Kobanê pirsgirêka wê çi ye? Ana av tune, av qut bûyî. Ji ber ew av ji ku de kir dihat? Ji yanî ji Qereq Ozaqê wan dihatin. Tevî îro şer û pevçûn li wê derê yê. Ji xwe di destpêkê de ewana xizmetguzariyê cihê ku civakê pê destek dike derbê lê din. Elektrîk ji seda Tişrînê wek hûn zanin seda Tişrînê elektrîka Kobanê ji wir diçû. Yanî wek we jî li vîdyekî ku Yek em bêjin kesekî ji Kobanê diyar kir mijara nan e yanî nan jî pêwîst e. Nexweşxaneyê wê derê gelek jê pêwîstiya wan bi derman çunkî nexweşî pir e her wiha birîndar pir in. Pêdivî ev bi van tiştan e. Yanî hêviya me ew bû ku saziyên mirovî bi taybet saziya xwêxwazê Barzanî ge ew jî derbas ba rê û Rêbazek bidî de derbasî wê derê biba bi rastî. Ji xwe wan ragihand bû ku ew li gel UN'ê li xetin bûyî ku bigihîjin ev alîkariyana ne bi tenê li bajarên din ku bigihîjin Kobanê jî. Birêz Şêx Mûz dişê bo me behs kê ka ew alîkariyên heta niha we dabeş kirine we li kî ve dabeş kirine, çend bûne, bi ser çend malbata de hatine dabeş kirin? Evana navenda vê li Qamişloyê ji xwe heyva sora Kurd û bi alîkariya saziya Xêrxwazê Barzanî îro li Qamişlo li navendên dibistana li mizgefta her wiha istasyona 12 Adarê ana wek me got îro komîtak ji do dihate avakirin yanî komîta awarte ji bona bicîkirina van malbatên koçber bûn li ku derê dibin wê alîkariyê pêşkêşî wan bikin destekê ji xwe belavkirin ev du roj sê roj ez bawer dikim belav bûyî û destekê din ji xelkê re. Gelek spas bû berêz Şêx Mûsa Ehmed berpirsê Ofîsa Awareyan li Rêveberiyatiya Xweser tu li gel me bûyî. Gelek bi xêr hatî.